لامریکای ji milyoneke û nîv zêdetir kes bi nexweşiya koronayê ketin û hejmara kesên ku ji ber vê nexweşiyê mirin jî ji 9,000 derbas bû. Li Amerîkayê eyaleta ku herî zêde di bandora vîrusa koronayê de ma eyaleta New Yorkê ye. Li New Yorkê zêdetir ji 350,000 kes bi nexweşiya vîrusa koronayê ketin û nêzî 30,000 kesan jî jiyana xwe ji dest dan. Gelek kargeh hatin girtin û hezaran kes jî bêkarman. Yên ku karên xwe domandin jî ji ber kêmbûna kar û baran gazincan dikin. Li New Yorkê gelek taksîvan naxebitin û taksîvanên ku dixebitin jî dibêjin ku mişteriyên wan gelek kêm bûne. Ajovanê taksî Jose Durand got ku kar û barê wan di rewşeke xirab de ye û wiha domand. 75% down. That's hardly any people to take that. کاری ما خرابه هما بیجه 175 کاری ما کم بویه لده زیده مرو تنانه که تاکسیان سوار بن ام جی که بقاسی دست مته جبو پره قازانج بکن تخبتین ده بیجین که قدغه این جبر کرونایی دیورین رای کرن لحتا نها تشتک نبویه Ajovanê taksiyê yê bi navê Louis Contreras jî got ku nêzî sedî heştê karê wan kêm bûye û wiha xeber da. No, I think the real problem is the صداما کمبونا کاری مجی اوه کو مرو لمالا خود دمینه دما کو ام بالا خود دن کلانان ام دبینین کو هر درجه مرو وان خالیه ام نکارین کو bu pereyam kazanç dikin debara xwe bikin. Taksîvan Can ev jî got ku ew nikarin çareyek ji kêmbûna karê xwe re bibînin û diravê ku ji bo debarê wan lazim e xezenç bikin. totally devastated. You can't control it. ام نکارن حق مصرف خو قازانج بکن ام تن دخبتین پارایی که کم قازانج دکن او و دیگری مالا خو Wekî ku tê dîtin taksîvanên New Yorkê li vir bê ku mişterî bibînin disekinin. Ev yek jî nîşan dide ku vîrusa koronayê bandoreke xirab li ser taksîvanên New Yorkê dike. Sinan Tunçdemir, Dengê Amerîka, New York.